Ev sebebê te çi ne ku we li van biçikê te kirî ku ev e van axiftinê te bikin? Yan jî çi dibîte sebebê hindê ku ev eyalê he tûşî înhirafata ewladanê bîtin, tûşî bêexlaqiyê bîtin? Sebebê reîsiyê ji hemiya giringtirê gelî bisilmana deybab in. Sebebê reîsî deybab in. Eger ev deybabê te xemê ji vî eyalê he bixwin, çi cara bi vî aqalê he de naçin îlla ew nebîtin yê ku ev daybabê te hind xemê jî jê bixwin piştîngî biçîtin jî guneh ser daybaba nîne. Belê emma sebebê xemsariya daybaba ev cîlê he van hizrêt hev ketin û misteqbelê vê ummetê destê vî cîlê he de bîtin vêt ev daybabê te xemekê ji vî eyalê he bixwin. Sebebê reîsî ev daybabê te nevêt vî eyalê he terbiyet ken. Sebebekî dî ew e ku ev mewaqi'ê tewasulê yê îctîmaî Facebook e û TikTok e û Snap e û niza çi ne hindê derkeftî ev ê te destê di van biçikê te de vî eyalê he de 24 saeta bêy muraqebe ku gelek dewletê ne bisilmana jî muraqeba li ser înternetê ku çênabîtin her tiştekî bîtin hema bête ser şaşa mobaîlê. Belê me'el esef Xişa hindek mesûla ser vî milletî ku van tiştê te naragirin berdewam genc û cihêlên me tûşî xirabiyê bim sebebê vê înterneta he. Sebebê van qenewatê te evêt ku qenewatê Kurdî ne navê Kurdî niyê taxivin û elasasê xizmeta milletî dikin. Ev babetê dibê serûber tîne ser van şaşê te û rewacê pê den û reklamê bû dikin. Ev eflamê te yê dublajkirî ku yê dublaj kiriye ser ezmanê Kurdî çi Tirkî bin yan her lûxetekê dî bin Hindî bin û ew bêexlaqî û fesada di van filmê te de ev dike biçîk day bav ve yê seht kenê ev biçîkê te dê bi xwe dersa ji van filmê te girîtin. Vê tenzîmek hebîtin malê de ku ev mala he hişyarî vê eyalê hebîtin gelî bisilmana. û her wesa sebebek ji wan sebeba jî ew e ku eger mujtema xirab bû şiklekê giştî deybav jî neşêne vî eyalê he. Biçîte ji derve dê hevalêt xirab bînîtin û biçîte ji derve dê tûşî înhirafata bîtin û xirabiya bîtin hindî xirabiya bi ber belav û mişe ye. Ji ber hindê ya pêtiviye daybav hişyarê eyalê xwe hebin. Berdewam nesîhetkirinê de bin gel eyalê xwe. Ne ku vî eyalê he îhmal ken û piştîngî ew bi xwe bi xwe hindek tişta bi hilbijêrîtin û hindek efkara bi hilbijêrîtin û biçine serê wî de û lê bine eqîde û diyanet û daybaba hay jê nîne. Ji îhmaliya daybaba ku nesîhet naketin vî kurê he. Belê gelî bisilmana vê tişyarî eyalê xwe hebin hebin pêkcarî neberdene ji derve. Madem tu zanî mujtemeyekê fasid bûy bila di mal ve bîtin. Li mal jî bila cihê terbiyeta wî ev mewaqi'ê hene bin û ev televîzyona hene bîtin bila dayîbab mubaşirî vî eyalê he perwerde kin. Hindek rêka bo vî eyalê he danin ser biçîtin. Hindek wextê xwe dete vî eyalê he da pê nesîhet ketin û da ev eyalê he ser da neçîtin û ji destê tu derkevîtin.